Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. والله خویا ایرو دنیا گلک خوشه Ne kê dibe dinya xweş e? کی دبی؟ از دبیم لازمانه تماشا کردی بزانی که وره Ez ê herim وره bajarê ve caketa xwe jî bigirim baran dibare. باران Baran dibare. بارانا چی کرو وره Meteoroloji war dibe baran کرو ده که وره مترولوژی نبیجه که وره بنره که باران بارانش که دبی؟ ها؟ تنابینی سایه Erê rast e sayî ye. یک اورجی تونه تنابینی تماشا که کعور بارانش که ببی؟ Tav heye rast e. اری طب هی باران تونه Nihatûn elê saete şuntur ve baran dibare. ساعت دی باران دباره Erê. کیش ترا گوتیه؟ Meteoroloji war dibe. مترولوژی Erê. ها Televizyon jî war dibe. تلویزیون جی Hemû dara dikin TRT rast dibêjî. باشه کی از تلویزیون وساده بیجه که وره Kuro hemû televizyon کرو دواره اشترا ببیجم کلوی وینه تماشا که او چیه؟ Baran e. بارانه Erê. باشه بارانه اوره Nekirim baran e. بارانه باشه او adın چیه adı diyor ha Tav e. ha وینه adı diyor tave Erê tav e. tav ango baran tune ne olsa Li ser weyneyê werge. Erê. Rastî heye. ha rastî heye Nihatûn elê saet şuntur ve tê baran heye. baran heye باشه وینه سیسیان تماشا که باور چیه Wêne siyan berf heye. ha berf heye ne olsa Erê. berf heye Berf heye. باشه او وینه دی چیه kabinere وینه çaran Vay. Ew jî tofan e. tufane Erê. baye ba Tamam baye. Ba be. Erê. baye Tamam bre min baye. e Yani li ser wêne werge îro baran tune. koro baran tune ka baran Meteoroloji wêne. war dibe. Televizyon war dibe. Li radyoyên dibe baran e. Tene tu dibêjî tune ev ê meve. ادزام چی ما تو وساده بیجی باور Çima wasa dibêjî? تلویزیون ترکا تماشا دیکی رادیو ترکا دبیزی شو تی وسا بیجی Kuro tüccar iftiram meke ez tüccar televizyona Türka temaşa nakim. باشه چی ما تو وساده بیجی نخوا کال مترولوژیا کردان تماشا بکه چی دبیجه Çi dibêje? باشه لسر مهاباده چی دبیجه کا تماشا بکه Kuro rastî li ser mehabadê ای baye. Li ser Merdînê berf e. aha Li ser Amedê baran e. بارانه Li Qamişloyê tofan e. Tofane. Dest me jî kevir dibare. کفر دباره Av wêne wer dibe. Nizam televizyona te wer dibe. Meteorolojiya te keç çi dibêje bila bêje. Îro Amedê baran dibare. Nehatûne saet şîntur hetibe. تلویزیون ترکاجی چی دبیجه Çokê min têjin ez zanim baran dibare. تلویزیون ترکاجی چی دبیجه باور Çi dibêje bila bêje. هر دم دبیجه لکردستان لهمی هرمی کردستان طاوه باران تونه برف تونه با تونه طاو همی تشتک تونه هر دم طاوه Erê rast e. Xara her tişt tu baş zanî kesekden nizane. Gotina te gotarî dikim her dem li ser min berf e, baran e, kevir e, baye, tofan e. Nabire min ez disa çaketa xwe bigirim çi dibe çi nabe. Ez harim bajarî. Kur'an Roj ne baş. gotina mine ne gotina mine az meteorolojiya Kur'an temaşa dikim ne ya Türkan Tamam. de her didi her Temaşa ke. Li mal bimîne tişt her her ایروش امه فیر ببن یان جی امه هین ببن به مروف چاوا بحثا روشا هوایی دکن روشا هوایی اری Rewşa hewayê. نی بای یعنی با باران
berf, Brusk. brusk, pûk, em van tiştan çawa bi Kurdî dibêjin. بله Em dîsa lêkera bûyînê bikartînin ji bo van tiştan. بوین Em dibêjin gava ku dünya xweş be, em dibêjin çi? Em dibêjin tav heye, تاو هیه dünya sayiye, Dünya ezman sayiye. sayiye, Ezman sahiye. awr tuneye. اور تونیه Ewr tuneye. İja mirov şevdû dipirse mirov dibêje dünya çawaye, دنیا چاویه Dünya çavaye. mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Bi kurmancî ew peyva dünyayê ne ji bo dünyayê bi xwe tê gotin. Carna gava ku mirov behsa rewşa hewayê bike, mirov nabêje hewa xweş e. Mirov dikare wê jî bibêje. Xelk ji mirov fehm dikin gava ku mirov wiha bibêje. Lê heger mirov bixwaze rast bi Kurdî bipeyve, bi kurmancî bipeyve, hingê mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Yani tav heye û ne baran heye û ne jî berf. یعنی سایه Tav heye, Tav dünya heye. xweş e. Tav heye. Dünya haşe. Berf baran tune. Lê gava ku ewr hebin mirov çawa dibêje, Ewr hene. erê mirov kare bibêje ewr hene. Lê mirov dikare wiha jî bibêje dünya ewr e. دنیا اوره Dünya evre. Gava ku ewr tune be mirov çawa dibêje, دنیا نه اوره mirov dikare bibêje dünya ne ewr e jî, lê mirov dibêje dünya sayiye. Sahiye. دنیا Yani ezman سایه sayiye. Yani vala ye, bê ewr e. Be evre. Lê gava ku ewr hebe û ewr bin guhê hev bikevin û brûsk jê derkevin. Hingê çi dibe? Piştî wê باران دباره mirov dibêje baran dibare. باران Dibare. دباره Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê bibêje. Mirov çawa dike, mirov diyê radike, Naye. nayê jeke. da ne nayê da şuna wê. tîne şuna wê dibe çi? باران نباره Baran nabare. Baran nabare. Lêkera barînê ji bo berfê jî tê gotin. Mirov çawa dibêje? برف دباره Berf dibare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê ya jî bi awayê negatif neyniya wê bibêje mirov çawa dibêje? حتی Berf. برف نباره Berf nabare. Berf nabare. Kalp pê min re dubare bikin. بله Dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Mirov neyniya wê bibêje? دنیا نه خوشه Baş e. Tav heye. تاو هیه Tav tuneye. Bijî. Gava mirov neyniya wê bibêje heye tuneye. Yani bi İngilîzî to have. Bi Fransî avoir. Normal di zimanên din de ji bo tavê, ji bo hebûna tavê ev lêker nayên bikaranîn. Lê bi kurmancî gava ku tav xuya dibe mirov dibêje tav heye. تاو هیه Dünya germ e. دنیا گرمه Dünya germ ne germe? Na, neyniya wê çawa tê gotin azad? Germline. Mirov dikare wiha jî bibêje. Dünya germ nîne. Lê germ nîne, mirov yan dikare jî bibêje dünya dünya ne ne germe. germe. Her du jî rastin. Ha ne germe? Dünya ne germe, dünya germ Germ nîne. Tav heye, tav Tav tuneye. tuneye. Lê mirov dikare bibêje jî تاو نینه nîne. Tav nine. Ew jî rast e. Gava ku tav hebe, dünya çawa ye? سایه Haşe. خوشه Dünya xweş e. He. Lê dünya germ e jî ne wa? Germe. Germe eri. Dünya germ e. دنیا گرمه Lê gava ku berf dibare dünya çawa ye? دنیا Xarabe. ساره Dünya ne xweş e erê, lê dünya sar e. Sare. ساره Dünya sare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya dünya sar e bibêje. Mirov çawa dibêje? دنیا نه ساره
Dünya jî sar nîne. Ew jî nexweş dibe. e. Dünya nexweş e, dünya Ne sar e? xweş e, dünya sar e, dünya ne sar Ne e. sar e? Dünya sar e, dünya sar nîne. Nîne. Baş e? Baş e. We fam kir. Me fam kir. Kî fam kir? Valla xuya îro dinya gelek xweş e. Ne kê dibe dünya xweş e? Kî dibe? Ez dibim. Aha. Li esmana temaşekê te bizanî ka were were. Ez ê herim Were were. bajarê ve caketa xwe jî bigirim. Baran dibare. Baran. Baran dibare. Barana çi kuro? Were were. Meteoroloji var dibe baran Kura de ka were were. Meteoroloji ne bece ka were. Binere binere. Ka Binere. baran. Baran şku dibe? He? Tina bini sahiye. Erê rast e sayî. Yek awrcî tuneye. Tina bini temaşeke. Ka awr. Baran şku bebe. Tav heye rast e. Eri tav heye baran tune. Nihatun eli saate şuntur ve Ha. baran dibare. Saate gidi baran dibare. Erê. Kiş tera gotiye? Meteoroloji var dibe. Meteoroloji. Erê. Ha. Televizyon jî var dibe. Televizyon jî. Hem dara dikin TRT rast dibe jî. Başa. Ki Hadi televizyonu olsa da bece ka vere. Ka vere. Kuro hemu televizyonu var. Kura de vere eştera bebecem. Kalve wene temaşeke. Ew çi ye? Barane. Barane. Erê. Baş. Barane. Awre Ne kırım barane. Barane. Başa. Ew adin çi ye adı duya? Ha? Tave. Ha. Başa. Wene sisyan temaşeke bawer. Çi ye? Venasya. Berfeya. Ha. Berf heye. Ne bu sayı? Erê. Berf heye. Berfeya. Başa. Ew wene dî çi ye kabinere? Wene çara. Vay. Ev jî tofane. Tofane. Erê. Baye. Ba. Tamam baye. La babe. Erê. Baye. Tamam bre. Baye. E. Yani li ser wene verge. Yürü baran tune. Koro baran tüne. Ka baran. Meteoroloji Avene. var dibe. Televizyon var dibe. Radyo dibe. Barane. Tene tu dibe jî. Tune eve meve. Başa li ser mehabade çi dibêje ka temaşa bike? Kuro. Rastil ser mehabade. Baye. Li ser Merdînê berfe. Li ser Amedê barane. Barane. Li Qamişloyê tofane. Tofane. Dest me jî kevir dibare. Kevir dibare. Av weyne wer dibe. Nezam televizyonata wer dibe. Meteorolojata. Keçi dibe jebla bêje. İro Amedê baran dibare. Natune saat şin tur etbe. Televizyonu Tirka jî çi dibêje? Çokê min teşin ez zanim baran dibare. Kurdide zane? Dersen Mane kurdî hebûname ye. Manime ye.